Çîroka Rojavayê Kurdistanê. Komeke mezin ji xort û keçê Kurda bi meşekê radibin, di kolanê dimeşin, bi deng û sloganên bilind ban dikin. Û di heman demê de meşa xwe berdewam dikin. Di vê demê de fermandarekî Tirk li ber enternêta xwe tora civakî rûniştiye. Wê çalakiyê dibîne û pir çav jê sor dibin û bane leşkerê xwe dike ew leşkerê li ber destê wî. Û bi zimanî xwe dibêje. Esker! Gel buram, gel buram, gel buram, gel, gel buram! Evet, evet, evet efendim, evet efendim, xeyr efendim. Esker! Ev çi tişt e, ev çi rewş e, ev çi tişt ez dibînim? Li Sûrî çi tişt e, ev çi meş in, ev çi slogan in? Esker! Ev çi deng in, ev çi bang in? Efendim, ev gelê Sûrî ne. Ti pirsgirêkê me bi wan re tune ne. Ew serokê xwe ne, li dijî serokê xwe derketine meşa û slogana din. Ti pirsgirêka me bi wan re tune ye. Na, hûn şaş in. Hûn şaş in esker, hûn şaş in. Ev gelê Kurd in. Ev rabûne serhildana, ev di meşa dimeşin, dixwazin qilsinca ji xwe bikin. Heger Kedin ketin destê we wê bandora wê li me jî bike. Fermandar, Dibê em artêşekî ji erebê misliman amade bikin, wan perwerde bikin ji bo em şerê kurdan li Sûrî bikin. Tirk artêşekî ji kesên xwefirot ava dikin û wê wan li gorî xwe perwerde dikin. Di dema perwerdeyê de sloganên mîna Kurd kafir in, Kurd ne misliman, Kurd kefristan, Kurd terorîst in. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Va slogana di perwerdeyê xwe de didin. Digotin bi wî rengî di perwerdeyê xwe de dibin. Kesekî xwefirot bi bedl û girêfat têkiliyê, pêwendiyê bi fermandarê Tirk re dike û pê re dipeyivê. Alo. Alo. Merheba efendim. Merheba. Kî bi min re ye? Kesekî xwe firoş. Çi dixwazî? Belê efendim, ez xizmetkar û xulamê te me. Ez xadimê te me, ez amade me ku komekî ji te re rê bikim, ew ê bi te re li dijî vê şoreşê, şoreşa Rojava alîkar bê, lê divê hûn Min ji bîr nekin. Evet, evet. Ê, çi dixwazê? Divê hûn min ji bîr nekin. Da ku hûn birîka min tişî ji pere û dolar bikin û ez ê li hemberî vê gavê jî ez ê xizmetkarê we bim. Kesê xwefiroş, Temam efendim, ez xulamê we me û ez ê ji we re saxlem bim. Ta ku hûn bi ser bikevin. Kesê xwefiroş çend kesên wekî xwe amade dike û sozê dolara bi wan dide û wan jî razî dike. Ta ku tevlî artêşa Tirk û artêşa azad bibin. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tahya Türkiye! Tahya Türkiye! Yahya Erdogan! Yahya Erdogan! Yahya Erdogan! Yahya Erdogan! Yahya Erdogan! Yahya Erdogan! Piştî wek Tirk dixwazin perwerde dibin. Berî wan didin Rojavayê Kurdistanê. Dema ku ev artêş kîşê rastê Kurdan tên, yekser wan dikujin, ne zarok, ne kal, ne pîr, ne jin ji wan xelas nabin. Jinan direvînin, wan bi welîsan, bi şerîtan girê didin, wan dûrî cihwarê wan dikin. Qederê yar Qederê ez çer bikim mina qederê xelqê tu ji min re nebû yar. Jinan kom dikin, rûpela nirxê wan li ser singê wan dixin, nirxekî herî erzan. Weke koleyan li jinê kurdan dinêrin. Jinê kurdan ji xwe re rûdinin û bi kul û keser û girî. اليوم سوق السبايا اليوم سوق وما ملكت ايمانكم اليوم التوزيع. Kesekî welatparêz û saxlem diçê beşekî ji wan jinan dikirê wê wan rizgar û azad dike. اليوم سبايا اللي يريد يبيعها واللي يريد يديها واللي يريد كل حر ياخذ نصيبه وهو حر. أكثر من 400 بنت جابوها على هذا المقر وكل يوم يجون يختارون بنات وياخذوهم. يختارون وياخذونهم للاغتصاب. سبي نعم يس يعني كان يعني يسوون الاغتصاب البيع وكل شيء يسوون بالبنات. بنات تصرخ تفقد الوعي تزوع ما كان ينفع معاهم اي شيء من السن التاسع للفوق لما فوق. يغتصبون من سن من سن 9 سنوات؟ نعم نعم. فاحنا كنا لا بلاش بيع بيع باقل ثمن بلا ثمن ايجار هدايا. Komek ji kesên xerab û xwefiroş, xwedî bedl û girêfata li cihekî rûniştîne, dixwin û vedixwin, dikenin, dibêjin. Em in xweyê Kurdistanê, Kurdistan ya me ye. Em pê rewestiyane, ev 50 sal em dixebitin. نعلن عن تشكيل كتيبة صقور آزادي في عفرين بجي آزادي بجي آزادي تكبير تكبير تكبير. Hatin hatin şervanê me hêza Daişî kat şervanê me. Dema kesên xwefiroş, xwedîn girêfata dengên muzîka dibihîzin, dibêjin. Ev çi deng e? Ev çi muzîk e? Ev kî ne? Yek ji wan bersîvê dibe û dibêje. Kuro ev YPK ne, ev YPJ ne, dibêjine we YPK, YPJ. Divê em birevin, divê em xwe xilas bikin heydê. Baz didin û diçin dervî welat. Hêzên girêdayê Tirkan careke din êrîşeke din didin ser Rojavayê Kurdistanê. Lehengê Kurdan bersîvê didin. Ew hêz ji lehengiya şervanên Kurd ditirsin, direvin û dibêjin Allahu Ekber, Allahu Ekber. Di encamê de hinek ji şervanên me yê Kurd şehîd dikevin. Gel bi coşeke mezin şehîdê xwe oxir dikin. Dibine şehîdligê û yek ji milet bi dengekî bilind bang dike û dibêje. Gelê Kurd a mafê me di vê cîhanê de heye. Ma nizanin bo Kurdistan welatê me ya. Xwedê kesê neke xebat ew ne ji me ya. Çimkî qelenê Kurdistanê buha ya, ew xwîna me ya. Çimkî qelenê Kurdistanê buha ye, buha ye, buha ye. Ew jî xwîna me ye. Mafê gelê Kurd bi aşitî li welatê xwe jîn bibe. Felek tu ye çima ye ji me hez nakî. Lê çi bikin? Hovatiya mirovan nedixwast wê jînê ji me re. Xelkê bi ser me de li pakê. Em gihîştine esra bîsta. Me destê aşîtî ji mirovan re vedigirt. Berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî yekîtiya gelê Kurd! Bêjî yekîtiya gelê Kurd! Bêjî yekîtiya gelê Kurd! Bêjî yekîtiya. Mixabin hinek ji wan bi hovîtî destdirêjî li me kirin. Ji nav awazên Kurdistan li ser meqamê Rojava bi xweşiya dengê Sakînan dixwînin merşa YPJ bi xweşiya dengê Sakînan dixwînin merşa YPJ. Em zarê rojê û agir in, em gelekî berxwedêr in. Ji dijminan re serî natewînin. Şoreş berdewam e. Nivîsa senaryo Mamoste Kovan Kenal. Amadekarî Serdar Raman.